Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medyayê îşev ez ê em ê rojeva li li Rojhilatê Kurdistanê û bi giştî jî li Îranê bi birêz Mihemed Salih Qadirî re ku kadrê siyasî yê Partiya Demokrat Kurdistan Îranê ye em ê şirove bikin. Ewa mêvanê me jî hat ez hema yekser bêjim birêz Salih tu ser seraser çava re hatî. Gelek spas kekê Miraz silav rêzê min bo cenabê we û hemû bînerên Çarpel Medyayê û xebatkarên Kurdistanê heye. Belê ez pêşî ji bînera re ew ê jî bêjim bira me bê pirs û bê têbiniyê xwe nehêlin ji me re binivîsînin ku em bikaribin hem bernameyê dewlemendtir bikin û hem jî bikaribin bersiva wan jî bidin kêmasiya temam bikin. Hema yekser em ê dîsa derbazê ew ê xwe bin me bername me rojeva li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bi giştî ye. Em dizanin ku eva 13 roj e, 13 roj e ku pêşî bêjin li aliyê Tehranê dest pê kir lê bi giştî seranserê Îranê nêzîkî 60 65 het ewkê Îranê ev xwepêşandan dest pê kirine. Wext çawa tê gotin pêşî wek kasib û dikandar û xelq ji bo ew giraniya bêjin jiyanê derketibûn kolana û paşê jî êdî niha êdî bûye ewkekî siyasî li ser xwe girtiye. Lê tiştê balkêş birêz Qadir birêz Salih Qadir ew bû ku heta niha li Tehranê ya jî li Îranê kasib û bêjin dikandar zû bi zû dernediketin kolana. Lê ev cara hema ji bêje ji Tehranê dest pê kir û her wiha bi Kurdistanê ve hat û li Kurdistanê jî em dibêjin êdî mesele ne mesela bêjin giraniya tişta ye, biha ye, nizam filan e, pere ye, jiyan e. Meseleyek siyasî ye. Ez dihêlim li hêviya te ku di vî 13 rojî de çi qewimiye, di vî 13 rojî de çi qewimiye. Eger tiştekî ku bêjin ew bibe ez ê di navberê de dîsa pirs bikim û em niha gihîştine kîja merheleyê li ku ne. Belê. Kerem. Berahiyê de îzin dixwazim wekû wefayekê bo canê şehîdên vê qonaxê ya serhildana li Îran û Rojhilatê Kurdistanê silav û wefayê xwe bo wan şehîda em pêşan bidin û hemberî yê ku hatin girtin û yê ku hatin birîndarkirin Wekû te kerem li Îranê bi giştî û Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî em niha di xekê yan bêjin verçerxanekî dîrokî de ne ya ku paşî 47 sal temenê rejîma dîktatora Komara Îslamî hûn dizanin gelek qonaxa de di nav van 40 sala de serhildan çêbûne, berxwedan çêbûne lê di aliyê rejîma Îranê we tepeserî, komkujî, girtin û gelek bêdadiyê din ê derheqê xelkê Îranê yan yê Kurdistanê hatin kirin û her tim jî kariye van serhildanê wisa bi cureyekê bifetisîne. Lê ya ku niha dest pê kir tiştekî gelek cidatir li ya van 47 salê bihorî ye, ev jî ew ye ku hûn dizanin rejîma Komara Îslamî hem di asta herêmî de hem di asta navdewletî de bi taybetî paşê bûyerên girêdayî heftê Oktobrê û piştî wê êdî ev împeratoriya hinardekirina îdeolojiya Vilayeta Feqîhî ya ku wekû eniya bereyê miqawemet pêk anîbû yek li paş yekê hilweşiyan û ev hevpeymanê wan yê stratejîk em dibînî yek û yeko ev jî li li ortê radibin çi wekû dewletê ku bi rejîma Îranê re wekû dostê stratejîk bûn Sûriye yan Venezuela yan em dibînin enî Lubnan yan Yemen ciyê dinê ew hêzên proksî jî yenî eynî bi vî rengî ev hilweşiyana wan alîkî dinê jî di nav hundirê sîstemê de jî ev ê rejîmê bi sebebên cuda cuda van pirsgirêkên. aborî, yê civakî, yê siyasî êdî meşrûiyeta xwe bi tevavî dest da. Bi taybetî ev siyaseta nû ya dewleta Amerîka û ya Îsraîlê hemberî vê rejîmê niha cudatir e li ya serdemê raperîna Jînayê yan ya serdemê raperîna çend sal berîtir ew e ku nedixwestin li vê rejîmê de çi guhertinek çêbibe li gor nêrîna wan ku berjewendiyê wan bikevin metirsiyê. Lê niha em dibînin qonaxekî nû hatiye pêş ku wekû serdemê peymana Sykes-Picot heta Lozan Rojhilata Navîn û Eferîqa û Emerîka em dibînin yenî heta Orasya kirinekî nû diçe li gor berjewendiya welatên elaqedar çan ji nû ve bên dîzaynkirin û ew dewletên bihêz wekû Îran be, wekû Tirkiye be yan ew radîkalîzma îslamî be bi cirekî bêne yenî zeîfkirin yan hevsengî tewazun bi ekterên nû vere çêkirinê ha di di nêrînekî wisa de em dibînin êdî derfeteke zêrîn çêbûye ku xelkê Îranê bi giştî di vê firseta han de car dinê wekû we kerem kir ya girîng ew bû bazarî karsaz li bajarê Tehranê re rabûne ser pê. Enî pêştir eger li li şarê Perawêza re li nav netewa Kurd yan Belûça yan cihê din re dest pê dibû rejîmê jî zû ewne bi tometa enî parçekirina welat û nizanim dije şoriş û ewane yan digotin tomet lê dida ku ewne girêdayî Îsraîlin yan filanin zû Enî dikuştin dar diwekirin lê vê carê mesele cuda ye di nav dilê Tehranê de di nav Meşhedê di bajarê Qumê ev ciyê ku 47 sal e rejîm bi hemû îmkanatê xwe yenî ev nesla ku pê gehandî ku bibe stûna enî bêjin feqerata ragirtina wê sîstemê niha ev rabûne Dêjin mirin bo vê rejîmê, mirin bo dîktator Xameneyî yan bila rejîm nemîne. Hat çand te kerem kir mesele li rast e pirsgirêkê jiyana xelkê gelek zehmetî ne hema bo nimûne li şerê Îsraîlê heta niha yenî nirxa perê Îranê 50% daketiye. Yenî bihabûn enflasyon 50% zêde kiriye. Alîkî dinê bêkarî çêbiye. Ew ne hemû xirî ser hebûn, ew serhildana wekû çawan tu bêjî pûşekî hişk yanî peşqelik lê bikeve roj bi roj geştir dibe, roj bi roj yanî berfirehtir dibe. Em dibînin niha di çend sed bajarê Îranê yan bi dehan parêzgehê Îranê de ew serhildan nerazîbûn dest pê kirine. Hema bo nimûne li Rojhilatê Kurdistanê ku me nexwest berî ku li Tehranê yan ciyê din ê ku serhildan cidî yanî bi girseyî mezin bibe, me nexwest xelkê me Rojhilatê Kurdistanê verine meydanê da ku wekû serdemê rapenîne jînayê neyênin pelçiqandinê. Ji bo vê jî me karî em tenê bang li xelkê xwe bikin wekû grewa mangirtinekê yanî daxistina dikan û bazarê xwe. Di yek rojê de xelkê me Rojhilatê Kurdistanê yanî bi banga partiyên xwe yê siyasî ve hatin zêdeyî 80 bajêr û bajarokên Rojhilatê Kurdistanê ketin vê grevê. Aha ev nîşana vê yekê ye ku êdî gel jî bi tewawî yanî li vê sîstemê têr bûye We serbarê hemû tengasiyê jiyana xwe hazir e hemû nirxekê bide ku ew rejîma yan bêjin ew tepeseriya han êdî dawî were. Bi rastî rewşa Îranê bi giştî di nav qonaxekî gelek aloz û hestiyar we tijî bûyer de derbas dibe. Pêşbîniya gelek senaryoyê mezin pêşî ye. Lê di eynî hal de gel berdewam e. Rejîm jî bo vê ku dengê gel negihe cîhanê, ew e roja sêyê ye ku înternêt qut kiriye. Qutkirina înternêtê tenê ew e nîne ku yenî ji aliyê medyayî we dengûbasê xelkê negihine derve. Yenî niha sîstema jiyanê hemû tişt bûye elektronî. Yenî parê xelkê eger parê kaş çinebe Nikare here xwarinekê, nikare here marketekê tiştekê bikire yan benzînê yan yanî jiyana xelkê jî hemû rawestandiye. Ji ber vê jî gelek komkujî, gelek yanî cinayetê mezin çêbûne, qewimîne lê hêjta yanî çiqas mezin in, çiqas berfireh in zanyariyê deqîq. nagihin me yan jî gelek zehmetî digihin me. Em niha vê gavê di qonaxekî wisa de ne dikarin bêjin rejîma Îranê ber bi ber bi qonaxekî diçe ku hemû temenê 47 salî xwe de hêşta haletekî wisa cidî ku wekû tehdîd be li ser nemana rejîmê yan bo guherîna rejîmê nedîtibû. Vê carê mesele cidî ye. Em bawer in ew ew haletê hanekî yê berfireh bibe lê kevtê wê Ekterê wê, senaryoyê wê çi dibin? Her kes gorî nêrînê xwe dikare tehlîl bike lê girîng ew ye em bawer in ew rejîma berav nemanê diçe. Baş e em madem li gor beyanên cenabê te ku ev rejîm êdî ber bi sekeratê de ye ya jî êdî ber ber mirinê ye lê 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 em lê dinêrin li aliyê Îranê taybet aliyê Îranê tam aliyê Kurd em bêjin bi rêxistinî ne dikarin bi awakî ewkê xwe serpereştiya xwe bikin lê li Îranê heta niha tiştê ku xuya ye tu rêxistinekî tu partiyekî tu ewkekî tune ku bikaribe bikaribe bibe berpirsiyar ewkê wî xelqî bigire ser xwe bikaribe were îktidarê. Dê dê ewe ewe tiştekî ji bo wî ya jî senaryokî ku we behs kir senaryokek ji bo wî heye ya tune ye. Bi qasî ku min bihîst meh û nîvekî berê li London li Îngiltere bi bi kurê şah re xeber daye. Nizanim ka çiqasa rast e rast nîne û dîsa dîsa bi qasî ku min bihîst van rojê hayê dawiyê li Fransayê Fransa civînekî sêqolî çêkiriye. Gelo eva yek kurê şah, siyaseta kurê şah ku em dibînin ji ê bavê wî kêmtir nîne. Çimkî em li vir li kolana dibînin û her wiha tehemila wan li ala Kurdistanê tune, tehemila wan li Belûciya tune, tehemila wan li ewkê xelqekî din tune çawa dikarin Îranekî nû ew bikin û alternatîfekî wisa heye ya tune ya jî hê zû ye ku em meriv behsa wî tiştî bike. Bêguman yanî yek li sedemên domdariya temenê vê rejîmê yan domdariya bê yan bêjin ya bêencamiya wan serhildan û xwepêşandanê ku salên berê de jî ku hatin kirin nebûna opozisyonekî bi quwet di meydanê de bûye ku li hember rejîmê de bi bi bernameyekî siyasî bi stratejîkî diyarîkirî ku bikare temsîla mafên hemû netewên nav cografyaya Îranê de bike bête meydanê ku gel jî bi van re hember rejîmê derkevin û dinya derve jî wekû alternatîvekî bibîne. Ku ew nebûye lê niha em ketine ser emrekî waqi. Êdî gel heviya vê yekê nema ku opozîsyon opozîsyonekî wisa yekgirtî ku çê nabe jî bi rastî. Encamê de du du ihtimal hene. Di nav opozisyona aliyên Faris yê ku em dibêjinê de nawendgera yê ku du aliyê ku bi quwet bin yek kurê şah e ku bi bi sedan milyon dolar perê ku wextê xwe babê wan ku li Îranê reviya ew perê xelkê hemû destê wan de niha kanalê medyayê vekirine, lobîgeriya dîplomasî pê dikin ve bi vî rengî gelek tişta jî enî bi rastî bi awayekî tezvîr yenî bo çewaşekirina raya giştî sosyal medyayekî wisa bi kar tînin bo lêbarina xelkê bi tiştên nerast da ku xwe wekû alternatîvekî hindikê Necîb meqûl pêşanî xelkê bidin û hem jî bo Amerîka, bo Îsraîl, bo Ewropa bêjin em dikarin îqtidarê îdare bidin, berjewendiyê we jî biparêzin. Lê bi rastî di naweroka siyaseta wan de çawan te kerem kir ne ne li bavê xwe çêtir dibe ne li bapîrê xwe çêtir dibe. Bapîrê wî ew komkujiyê serê Kurdê Rojhilat de anîn Riza Xan, Riza Şah bi şehîdkirina Simkoyê Şikak bi Bi komkujiya serê Kurdê me yê Lor li Îlamê û Loristanê de anî, yenî çîrokê wê niha jî yenî hinavê mirofa dişevitîne. Ew ya Riza Şah ya ya Mihemed Riza Şahê babê kurê xwe yê niha ku îdiayê dike. Eynî evê Komara Kurdistanê nav bir û Qazî Mihemed û hevalê wî darve kirin. Ev tecrübeyê va Kurda li wan. Belûçar ji her eyn wisa ne, Turkmena ji her wisa ne, Erebê Ehwazê ji her wisa ne. Ku wisa ne enî kurê şah rast e perê wan, mîdyayê wan û hindik lobiyê wan hene lê di nav xelkê Îranê bi giştî di nav netewa de Pêgeha wan enî lawaz e. Ez nabêjim çi şansekî wan nîne lê gelek lawaz e. Yê dinê dimîne Mucahidînî Xelq e. Mucahidînî Xelq yenî rêkxistinekî cidî we bi tenzîm, bi înzibat bi salan hemberî rejîma Îranê de xebat kirine, gelekî qurbanî wan hene. Nêrînê wan jî yenî îdeolojiya wan Yanî hejmûniya xwe zêdetir kesê dinê qebûl nakin, xwe tenê wekû alternatîf dizanin, yanî ev rejîm rabe ev cî vê de tenê mafê hawwelatîbûnê hindikê yanî sivik bikin. Hêşta ewan jî bernameyekê siyasî ya cidî bo mafê netewên Îranê nîne, tenê wekû netewa Kurd dema ku salên bêjin 83 û 84 heta 85ê ku em di nav Encumena Bergiriya Niştîmanî bi mucahidîna re nav hevalbendiyekî de bûn. Yanî bi rêya şehîdê nemir Doktor Ebdurehman Qasimlo hingê me karîbû em yanî hevpeymaniyekî li ser xîmê xudmuxtariyê bo Kurdistanê bi wan re çêbikin. Niha jî ev dokumênt, ev senet yanî aliyê mucahidîna wekû tiştekî bi êtibar yanî cî razîbûna wan maye. Bes ewe tirê nake. Yanî cida li wan du aliyê ku bi quwet in yan bêjin şansekî kêmek zêdetir yan kêmtir henî çi aliyê din ê farisan yanî hêzên wisa nînin yê çep û nizanim yê komarîxwaz û yê nizanim demokrat yanî keto keto ne. Di nav alîkî din ê mesela hêza yê netewa hene. Yê netewa jî hûn xwe zanin nav Kurda de niha Kurd li hemiya zêdetir bi rêxistintir in û derfeta karê hevbeş li hemû alîkî de yanî pêş têxin. Belûç in, xebatê wan yê meydanî hene. Cida li Kurda û Belûça niha vê gavê Azerî jî bi rastî jî bi nêrîna bi nêrîna panturkîzmê nêzîkî neh deh rêkxistinê wan di nav xwe de encûmenek encûmena hemkariyê yan ya alîkariyê bi hev re awa kirine ku mixabin nêrînê wan jî nêrîna înkar û li eynî hal de ya dagîrkariyê hemberî hemû ev axa Rojhelatê Kurdistanê ev ciyê ku Kurd û Azerî bi hev re dijîn yanî heman nêrîna ku MHP û yan bêjin Îyî Partî û yan hikûmeta Tirkiyê pirsa Kurd hemiyê di qonaxa di pênasa terorê de dibîne, ev jî eynî vî navî vî navî li Hereketa Rizgarîxwaziya Rojhelatê Kurdistanê dikin. Îro jî ku xwepêşandanê wan li bajarên Tewrêzê, Qezvênê, Hemedanê, Ormiyê, ciyê dinê de jî hebûn, yanî cida li vê hindê ku dirûşmê wan dijî rejîmê û dijî kurê şah bûn, alîke dinê jî dirûşmê wan dijî terorîzmê bû. Yanî terorîzm mebesta wan hêzê kurdî. Xerîteyek jî ewan yanî neqişandine ku li gor vê xerîtê ve hemû parêzgeha Ormiyê ku sedî hefteyê vê kurd e, Beşek parêzgeha Sine ku her hemû kurd e, beşekî jî parêzgeha Kirmaşanê ewan enî veku êxistine nav vê xerîta ku ev dibêjnê de Azerbaycana Cinûbî yanî hesaba xwe Azerbaycana Şimalî ya Bakuyê ya Cinûbî jî Tevrêz û ew herêmên ku min amaje pê kir bi vî rengî mixabin ew vê dide xuyakirinê ku em di qonaxekî gelî hestiyar de ne, alîkê rejîm, alîkê dinê jî senaryoyê min gote te mesela siyaseta panturkîzmê û gelek bûyerê dinê jî belkî neyênin pêşbînîkirin. Em di qonaxekî ha de yanî difikirin ka çawan bikarin bi siyasetekî jîrane, hekîmane Tedbîrên hewce werin dîtinê yê ku berî her tiştî tebayî û yeketiya gelê xwe em biparêzin, alîkî dinê jî em bi hevalbendîkî gel hemû hêz û aliyên kurdî yê eleqedar û bi heta bi netewên. Di nav cografya Îranê de jî wekû Belûça, wekû Tirkmena, wekû Ereba re bi vê hevalbendiyê em bikarin pêşiya van metirsiya bigirin yê ku bi nêrîna şuvînîzma navendgera bixwazin mafê netewên Îranê pêpes bikin. Ew rewşeke ku bi rastî dikarim bêjim me te wekû tabloyekê ku em dibînin belkî ev rejîm neyê guherînê di nav sîstemê de bixwazin kesayetîkî cida li opozisyona derê di nav sîstemê de belkî bixwazin kesekî wekû Ruhanî, kesekî wekû Xatemî bînin, Xameneyî bidine qiraxê yan wekû çawan enî li Venezuelayê de Maduro girtin birin bêjine Xameneyî tu derkeve hew kurê xwe we yê dorberê xwe we here bila sîstem bimîne kesê dinê bên wekû reformekê çêkin. Îhtimala senaryokê wisa heye. Ketina rejîmê hindikê eger ne çi mesela rejîmê niha du hêzê bergiriyê wê yê bi quwet yek ertêş e leşker e yek jî spayê pasdaran e. Wextê em dibêjin spayê pasdaran yanî tenê hêzekê leşkerî nîne. Ew e ku niha meselan hemû ew grûpê milîşyayê wekû Hizbullah Lubnanê wekû heftê heştê grûpê milîşyayên Heşdî Şe'bî li Iraqê wekû Hûsiyê Yemenê Nizanim yê kî derê kî derê hemû bi vê hêza Spay Pasdaran ve girêdayî li eynî hal de sîstema mafya ya ranta aboriya Îranê yanî hemû destê vê de ye. Yanî ev li ber vê ku ev ê mafya han ya aborî destê xwe de biparêze ewan biryar dane ku xelkê bikujin wisa zû paşekişiyê nakin. Îca li haletê wisa de nayê xuyakirinê ka kesekî din ê curet bike di nav sîstemê de yan di nav gel de yanî wisa diyar bibe ku ku pêşengatîkî wisa meger ew ku ew ku niha hêzên derve ku Amerîka ku Îsraîl yanî ku gefa dikin ku rejîm xelkê nekuje eger bikuje ew jî derbê xwe lêdin lê em bawer in Derblêdana wan ji bo wê ku bikarin bi rêya hêzê rejîma Îranê teslîm bikin daxwaziyê wan qebûl bike. Eger ne bi salan e rejîma Îranê xelkê dikuje heta niha deng van derneketiye. Lê niha berjewendiya xelkê Îranê li gor berjewendiyê van ketiye alîkê li hember rejîmê de. Girîng ew e xelkê Îranê ji vê firsetê de ka çiqas bikare paşekişiyê bi vê rejîmê bike yan jî em bawer in li ya hindê ku derfeta guherîna û sîstemê de hebe zêdetir derfet bo guherîna rejîmê çêbibe. Em bo guherîna rejîmê zêdetir hêvîdar dibin heta ya guherîna nav sîstemê de. Nimûna nimûna Sûriyê dikare li li roj li Îranê jî çêbibe mîna ku çawa Ehmed Şer'a bi salan li dijî dewlet li dijî Amerîka û li dijî Beşar Esad û sîstema Sûriyê şer kir û paşê jî Amerîka wî wek terorîst îlan kir heta pere danî ji bo serê û paşê jî girtin destê wî girtin birin danîn wî xistin serokê dewletê niha pê re didin distînin. Li Îranê jî di nav pastaran de aliyên wisa tune ne ya jî ew îhtimal tune ne wek nimûne dibêjin. Îhtimala hemû tiştekî gere em vekirî bihêlin. Min pêştir jî bas kir. Îhtimala hindê heye ku li ciyê vê ku fikra guherîna rejîmê bikin, herî nimûne zêde li Sûriyê jî zelaltir mesela Venezuela ye. Yanî ku Maduro birin niha kê danîne bo ew ê ku wan daxwaziyê wan cîbecî bike. Normal e ev jî Rejîmê neguherin enî muhra biguherin. Muhrê di nav sîstemê de biguherin yê yê ku hindekê nermtir bînin ku bi van re rê keve. Aha ev ev muhre çiqas lînkê wan yê ku girêdayî ertêşê û spayê pasdaran bi quwet e û çan te kerem kir sibê Amerîka, Ewropa pişta wî bigire bixwazin bikin emrê waqi ê xelk jî wextê ku opozisyonekî yekgirtî meydanê de nîne adresekî bi quwet ku bikare rejîmê hilweşîne yan wekû alternatîvekî ev xwe îfade bike hingê wekû dibêjin du bijarde hene enî xirab û xirabtir Normal e ku tu hemberî xirabtirê de tu hema bêjî ya xirab bila hebe heta ka ka bigihên qonaxê hilbijartinê yan belkî vebûnek reformekê dinê çêbibe. Yanî min bas kir ku mesela Îranê bi rastî senaryoyek gelek aloziyê bêne pêş. Yanî. Wekû Sûriyê jî te kerem kir, wekû nimûnê cê ciyê dinê jî, çimkû mesela Îranê lê ya ku girîng e em bawer in ew hevalbendiya ku bi Çînê re, bi Rûsyê re ku wekû caran êdî ewan jî dest lê berdane. Yanî wekû karta miamlê ez bawer im Emrîka bi van bi Rûsyê re bi taybetî yan bi Çînê re dikarin zor rehet li hev bikin da ku ev jî berevaniyê li mana vê sîstemê nekin. Ji ber vê jî min got yanî herî girîng ya ku dikare yanî bo bibe emrê vaqi mesela hereketa xelkê ye û derketina opozisyonekî ku bikare Enê mudeî be bo alternatîvbûnê. Li ber vê jî çend roj berê jî ku gotin pirs enê pirsyara li Trump pirsîn ku kurê şah bibîne ku belkî kesekî baş be ew alternatîv ewî got erê xirab nîne lê ka em binêrin bûyer yê hene kî derê ka ka kê dinê yê zêdetir meydanê de derkeve. Aha nîşan vê dide zalaliyê ku ev jî bi hûrî çavdêriya rewşê dikin yan jî belkê bi xwe jî bi awayekî nepenî ser hin kesê din ê şixulî bin enî di nav sîstemê de bendê ne kanê terezuya kîjan aliyê girantir bibe gel yê ev ê xwepêşandanê xwe bigihîne çi astekê li gor vê ez bawer im hingê yê bibe emrê waqe. Belê heta niha heta niha Çi bû navê wan? Ezerî, heta niha Ezerî di nav sîstema dewletê de gelekî bi cî bûn û gelek nav dezgehên dewletê de jî bi taybet ji aliyê aborî ve gelek dewleta Îranê re têkildar bûn, bi hev re bûn û heta niha jî tu dengek wan dernediket. Lê wek cenabê te behs kir, ana dest pê kirine, rêxistin çêkirine, heta Bêje nîvê Rojhilatê Kurdistanê jî xistine nav xerîta xwe. Gelo ewana jî anha difikirin ku sibê roj dikare demekî nêzîk de sîstema Îranê biguhere û ewana jî li wê wek alîkî bixwazin bibin alîkî ji xwe re doza hinek tişta bikin? Bi rastî mesela Azeriya em dibêjin Azerî niha ew bi xwe bi peyva Azerî aciz dibin. Enî wekû tu bêjî tu Azerî ew wekû ew ê ku xwe re enî wekû dijûnekê hesab dikin wekû tometekê mixabin enî ew bêjin siyaseta panturkîzmê ya ku awayekî sîstematîk 20 sal e di nav wan de ewqas zêde çûye pêş Alîkî dinê jî min pê xweş e bînerê me bizanibin yanî mesela me û Azeriya hema li li serdemê Şah Îsmaîlê Sefewî we mesela Azeriya ku bi xwe bi olê şîetiyê we yanî pênase kirin yanî êdî herçî pirsgirêkê ku di navbera Kurda û deselatdarên di nav Bêjin me malikê mehrûseyê serdemê Qacariya û yanî berî wan û piştî wan çêbûyî her tim inî em û em û ev ketine hemberî hev. Yanî berî vê ku em û Fars bikewine hemberî hev yanî ev hemberî Kurda derketine. Ewan Kurd komkuj kirine, ewan Kurd koçber kirine, ewan axa me dagir kirine. Aha niha jî Bi taybetî paşî siyaseta panturkîzmê yan ewa ku bêjin roja panturanîzmê de mixabin li aliyê hin partiyên regezperest yê ku Tirkiyê de û aliyê Bakuyê ve sponseriya wan tê kirin li hemberî ne tenê bo ew ê ku destveanîna mafê wan em jî piştgîrî dikin ku ev jî wekû netewekî wekû Kurda em Mafê wek hev bibin xwedî vî mafê ku her kes di cografiya xwe de bibin hevpeymanê hev, bibin dostê hev. Serdemê Komara Kurdistanê ji navbera Komara Kurdistanê û Dewleta Millî ya Azerbaycanê me lihevkirinekê wisa çêbûye. Lê niha ev vê naxwazin. Ev serdestîkî wisa dixwazin tenê Kurda van herêma de wekû mêwan dihesibînin. Ev jî mesele tenê berhevketina Nasyonalîzma ya neteweperweriya Kurd û Azeriya de nîne. Mesele girêdayî yenî rehenda stratejiya jeopolîtîkî ya hevkêşeyên herêmî we heye. Ewa ku ewa ku Tirkiye bi Azerbaycanê mesela korîdora rêreva Zengezorê girêdayî Asyaya Nawerast û gelek mijarê dinê we. Ku li ber vê jî bi rastî em nîgeranê vê yekê ne ku enî çavê timahekî bi vî rengî, siyasetekî vî rengî pêşerojê yenî ew dixwazin bi rêya şer Kurda vê herêmê de bi rastî paqij bikin. Yan jî Kurd enî serê xwe wan re nivî bikin. Ha em li vê li qonaxekî hanekî de mesela Azeriya jî alîkî rast e Azerî hem li aliyê olî ve şîe ne girêdayî sîstemê ne ku olê fermiyê sîstemê olê şîetiyê bûye. Yenî ev mîratgirê olê şîetiyê li serdemê Sefewiya heta niha ne. Alîkî dinê jî li di nav sîstemê de Yanî hemû postê bilindê sîstemê de destê wan de ne. Alîkê din ê jî aboriya Îranê yanî destê wan de heşîmeta wan jî zêde ye. Yanî dikarin rolekî mezin bi bandor yanî bilîzin. Belkî nêrînê cida jî hebin yanî cida li nêrînê panturkîzmê azeriyê din ê jî hebin. Hin jî hebin ku bixwazin bi Kurda re bi siyasetekî miyanerewane reftar bikin. Ew jî bo me meseleyeke ku bi rastî em difikirin, belkî hind hêcetê din ê jî girêdayî hind hereketê kurdî bin ewa ku bo nimûne meselen hebûna PJAK'ê di dirêjiyayiya siyaseta PKK'ê bêjin ku li Rojhilatê Kurdistanê de dike, sibê hebûna wan li vê herêmê de bikin hêcetek wekû xeterek li ser berjivendiya meselen Ewlehiya Tirkiyê bi hêceta wan wekû Efrînê ew bakurê rojhilatê Kurdistanê bêjin li Urmiyê heta heta Makuyê heta Çemê Erez were girtinê. Yanî hemû ev senaryone jî têne pêşbînîkirin. Eger niha hindekê jî îstiqrarek heye li ber hebûna vê rejîmê ye. Eger ew rejîma nemîne lihevkirinek navbera Kurda û Azeriya de nebe ez bawerim Azerî jî yê bibin metirsiyekî gelek mezin li ser ne ku tenê li ser mafê Kurda li ser hebûna Kurda jî li vê herêmê de. Belê pêşiya pêşiya demezrîna Komara Kurdistanê cenabê te baş zane ku ku Sovyet dixwest Kurda û Azeriya di cîkî de li hev bîne lê wê demê jî li wê demê jî her çend Sovyet jî wisa dixwestin dixwestin ku Tabi'ê Azer Kurd tabi'ê Azeriya bibin ya ji Azerbaycana bibin ji ber ku berpirsên Komara Kurdistanê wî qebûl nekirin ew çax nakokî navbera wan derket û ew nakokî va diyar e anha jî kişte û anha jî êdî Sovyet nemaye Tirkiye di di rêzê de ye ku dibe ku bi piştgiriyan bi îdeolojiya wan ve bileyze ewana jî dê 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 bûyê awayê bi sîstemekî Tirkiye mîna ku çawa Tirkiye niha piştgiriya Ehmed Şer'a dike dê piştgiriya wan jî bike li wê heta ku ji wan bê dê problemekî der bixin ji bo wî mesela Azeriya ew ke lê ez dixwazim ew kê dinê jî bipirsim rewşa Ereba çi ye niha li li Îranê ewana li kîja cepheyê ne li kîja alî ne. Di nav Ereba de jî bi rastî hereketa Erebê El Ehwazê ewan jî çend partî û saziyê xwe hene. Em û ev di nav hevalbendîkî de ne bi navê Kongra Netewên Îrana Federal ku aliyê Erebê Ehwazê bêjime te yê Belûça, yê Turkmena û du aliyê Azeriya jî hebûn wê dawiyê yêk li wan çûye yêke dinê jî melûm nîne yê bimîne ya ne û saziyê girêdayî Kurdên me yê Xurasanê nêzîkî 12 heta 14 partiya di nav vê hevalbendiyê de em bi hev re ne. Erebê Ehwazê jî ewan ji rêxistinê xwe hene. Van sê çar salê dawiyê hindik hereketa wan lawaz bû li ber vê ku rejîmê nav wan de gelek kuştin çêkir, tepeserî gelek kesayetiyê wan yê bêjin elîtê wan pêşengê wan tune kirin. Lê bingeh xurt e ku ev jî car dinê yanî bêne meydanê dixwaz zanî ji wextê em basa ereba dikin yanî hevsoziya welatên erebî jî bi wan erebê ehwazê re heye. Her çend di aliyê olî ve hindik cidayî ye ema wekû mesela erebbûnê re hevsozî bi wan re heye. Ewan jî hem li serdemê Riza Şah re, li serdemê Mihemed Riza Şah re. û li serdemê Komara Îslamî de jî her tim dakokî li mafê xwe kirine. Belê. Em werin ser ser ême bêjin anha ji berê de her çend ev hevkarî hebûye di nav rêxistinê me yê Rojhilatê Kurdistanê de dem dem sar bûye, dem dem carekî din germ bûye. Li gor li gor ew kê ye atmosfera welat e. Anha rewşa we çi ye? Wek wek hevkariyê rewşa we çi ye û yek a duduya jî ji bo pêşeroja ku bêjin ev ev serhildan ya jî ev ewkên xelqê eger bi rêxistinî nebe, eger tiştekî diyarkirî li pêşiya wan nebe, dikare sibê dusba bitemire û biçe, ji bo wî çi karê we heye? Pirsiyarekî gelek girîng e. Mijar qedera netewa Kurd e. Qedera Rojhelatê Kurdistanê ye. Li ber vê jî bi rastî cuda ji vê hindê ku nêrînê siyasî çiqas li hev cuda ne yan hindik tiştê du jî hev in yan hin partî girêdayî hindik ciyê dinê ne hemû ev ne dikarin hebin lê xala hevbeş îro meydanê de ew e ku em di hember sîstemê de ku derfetekê hanekî hatiye pêş çawan em ê bikarin li ser xalê hevbeş ku xizmeta gelê me bike ya welatê me bike em li hev bikin. Vê lihevkirinê de jî me qonaxa yekê nav lê kiriye navenda diyalog. Ev navenda diyalog ew partiyên ku xwedî hêz in yan derbasbûyekî wan bingehekî wan heyî heta niha heft li wan aliya di nav vê navenda diyalog de bi hev re diyalogê dikin, bi hev re cara yekê tu dibînî Di van du hefteyê derbasbûyî de yek daxuyaniyek dan ku şermezarkirina ew komkujiyê ku rejîmê li Loristanê û Kirmanşanê wan kiribûn ya didê daxuyanî ku daxwaz li xelkê Rojhelat kirin ku bi hev re bikevin mangirtinê. Ev e ji aliyê xelkê ve pêşwazî hate kirinê yanî hêviyek, moralek daye xelkê. Lê ev e têrê nake, ev e tenê gawa destpêk e. Dikare zemînê zêdetir fireh bike vekû çawan gel pêşwazî kiriye encama wî karî yanî bi bandor e bawerim berpirsatîkî girantir dêxe ser milê wan ku herçî zû ew li ser planekî siyasî, li ser reşnûsekî, li ser stratejiyekî li hev bikin. Li hev bikin da ku bikarin hem li hêla hemberî rejîmê parastina xelkê, li egera paşekêşiya sîstemê îdaredana gund û bajar û bêjin Rojhelatê Kurdistanê, alîkê din ê hêza pêşmerge, mesele girêdayî bi lînkên yan bêjin lobîkirina dîplomasî li derveyî welat gelek karê wisa mezin yê bikewne pêşiya wan. Em wekû Hizba Demokrata Kurdistana Îranê gelek bi berpirsyarî we bê vê ku em bixwazin tenê siyaseta hizba me serbarê ew hemû dîroka heyî, ewqas hêza heyî, ewqas baca ku me dayî hemû alîkê lê em naxwazin çi partiyekî hejmonîkî taybetî xwe hebe belkî em dixwazin li ser bingehekê demokratîk ev hêzane li gor van prensîpên hevpar bikarin di vê qonaxa ha girîng de rolê berpirsyartiya xwe bo xizmeta xelkê me bi kar bînin. Zêdetir li wan jî me pê xweş e hûn haydar bin heta me bang li van Kurda jî kiriye ew ê ku ew ê ku bi salan e ji aliyê sîstemê ve hatine bikaranîn, hatine xapandin yan çeka xiyanetê jî hilgirtine, me bang li wan kiriye ku êdî vê zêdetir qedera xwe bi vê rejîmê ve girêdayî nehêlin, vegerin hembêza gelê xwe, êdî ev rejîma paşeroja wê nemaye, yenî bi rihekî aştîxwazî, lêbûrdeyî da ku em bikarin potansiyela netewa Kurd yenî aştewayiya civakî, tifaqa civakî xurt bikin li ber wê ku em dizanin gelek seferberê mezin yê pêşiya me bin ku em yekgirtî nebin. Bi rastî jî em nikarin rolê xwe baş bilîzin yê gelek bêjin bûyerê nexweş serê gelê me de bê. A li ber vê em hêvî dikin ew navenda diyalog bikare bigihe qonaxekî ku wekû eniyekî wekû bereyekî bo Rojhelatê Kurdistanê temsîla daxwazî miletê Kurd bike. Belê axir tu zanê di dema ew kê çiye serhildana ew jîna da jî dîsa rêxistin daxwaza mangirtinê kirin û xelq bi giştî ew kê wan bi cî anî û man girt lê piştî demekî ew ew berxwedan ew ew zêde pêş ve neçû li cîkî sar bû temirî belkî di binî de hêdî hêdî keliye heta anî îro carekî din serhildan pêk hatiye lê wextê ku ev diyalog ji xelqê mangirtinê dixwaze gelo di binî de tu ew kekî wanê hazirîkî amadekariyekî wanê dinê heye ku ku dikare vî ew kî ji wan bixwaze bêje hûn herin mangirtinê ê baş em çûne mangirtinê û sibê roj ku ku eger eger tiştekî bi rêxistinî tiştekî ew di binî de tune be çawa meriv dikare daxwaza tiştek wisa bike? Gotina we rast e. Ya serdemê raperîna jînayê de gelek tecrübê baş hatin destê me hem wekû kêmasî hem wekû xalên pozîtîf ev berçav re derbas dibin da ku wê carê ev kêmasî neyên dubarekirin yan ev kêmasî çareser bibin û xalê erênî yê pozîtîvê wê dahî pêş bikevin. Vê carê tenê daxwaz xelkê kirin bi awayekî sembolîk yek roj mangirtin hebe. Li ber wê ku jiyana xelkê, meîşeta xelkê zehmet e, xel taqeta deh roj û mangek mangirtinê nake. Yek roj sembolîk tenê wekû hevsozîk, hevbendîkî wisa çêbibe ku tifaqekî xurt bibe. Peyamekî xwe bide rejîmê, peyamekî bide bide raya giştî, bide Axir peyamekî jî axir peyamekî jî bide bide ewkê diyalogê. Eynî bi vî awayî bo navenda diyalog çawan te kerem kir tenê bi vê xilas nabe. Tu lê dinî gava gava dudê me got yenî niha yê bigihe merhela merhela xwepêşandana yanî me nexwestî heta niha Kurdistan tevlî vo xwepêşandana bibe ber vê ku em dixwazin yanî Tehranê, Tewrêzê, Meşhedê, Qumê bajarê wisa bi girseyî mezin bibe bo ew ê ku gelê me nebe qurbanî yanî Kurdistan hema her tim amade ye çi wextê partiyên rojhilat bangewaz bidin çawan te kerem kir xelk hazir e. Ha li ber vê Alîkê alîkî dinê jî bi rastî helûmercî ku niha em tê de ne gel helûmercî serdemê raperîna jînayê jî yenî ferq dike. Raperîna jînayê Kurdistanê de bihêz bû, me dît bajarê merkezê de yê navendê de bihêz nebû, girseyî nebû. Enî tenê Kurdistanê û Belûçistanê de mesele ma hate fetisandinê, berhindê me me ragirt ku xelkê me zêde tûşî karesatê nebe. Alîkî dinê jî siyaseta welatên herêmî, welatên navdewletî jî hingê hemberê rejîma Îranê enî siyasetekî danûstandinê û yanî mimaşatkirinekî de bû ku ev sîstem enî têk neçe. Lê niha ev zemîn hatiye guherînê. Hem xwepêşandan li asta navendî de cidîtirin pêş dikevin, hem jî siyaseta navdewletî ya herêmî hemberê rejîma Îranê de û hem jî hevalbendê rejîmê yê ku yê ku hingî hebû niha çi nemane, ew ne hemû dikare vê qonaxê gel qonaxa hingî li hev cida bike, çawan te kerem kir kêmasiyê hêz û aliyên Rojhelatê Kurdistanê jî ku hingî çi hebin, niha navenda diyalog dixwaze van kêmasiyê wisa dubare neke, bi bernameyekî siyasî bi tedbîr gav bi gav belkî hin tişt virin neyêne gotinê lê em em hewl didin ku bi tedbîr bi zêhniyetekî hevpar bi rihekî berpirsyarane ew tedbîrên ku hewce ne ji bo parastina xelkê me, ji bo îdarekirina civaka me, ji bo lobîkirina dîplomasiyê, li bo Kurdên diasporayê, mesela sosyal medyayê û hemû alîkê ku ev qonax tenê mesele ew nîne ku rejîmê de sîstemê de guherînekê çêbe yan yê sîstem vere guherînê. Em hesaba hindê dikin ku ev qonaxa han li vê destpêkê heta bigehe qonaxeke din ê ku îstiqrar çêbibe, çawa te kerem kir wekû Sûriyeyê çend sala bikêşe, wekû Lîbyê be, wekû Iraqê be yan wekû cîkî dinê be, em dibe tedbîrê xwe li gor qonaxekî wisa berçav bigirin. Belkî hin tişta jî mirov pêşbînî nake, girîng ew e ew niyet, ew hesta berpirsayetiyê hebe ku berjewendiya giştî, qedera miletê Kurd esas be bo bi hev re karkirinê. Em bawer in her partiyekî bi vê niyetê ve, bi vê berpirsyariyê ve tev bigere yê di nav vê navendê de rol bilîze. Eger wisa nebe jî bi rastî gel êdî gelê me jî hişyar e. Yanî ku aliyek wisa nebe gel jî bere xwe nade. Belê. Gelek spas we di axaftina xwe de behsa diaspora kir. Em dibînin ku eva du sê roj e li diaspora hema hema bêje ê ku li Ewropa ez bi xwe dibihîsim ya jî li Îngilterê hema bêje her roj xwepêşandan û û piştgirî û nerazîbûn heye. Cenabê we wek ew kekî ji bo diaspora hûn çi dibêjin? Divê diaspora çi bike? Meş Xwepêşandan tenê têr dikin ya jî divê çi bikin hûn çi dibêjin ji bo wan? Kekê min diaspora bo Kurda meydanekî cidî û bêjin kûrayiya stratejiya tevgera rizgarîxwaziya netewa Kurd e bi awayekî giştî nêzîkî sê heta 4 milyon Hêza miroviya netewa Kurd ya her pênc beşê Kurdistanê li diasporayê de dijî. Ez bawer im diaspora di qonaxekî wisa de ferq nake çi ev rewşa niha bo Rojhelatê Kurdistanê heye yan ya Rojava re heye yan ya sibê Bakurê Kurdistanê re were pêş. Ênî berpirsatiyekî gelek girîng ya netewî ya exlaqî ser milê Kurdên diasporayê ku ne tenê ew e ku eger bikarin heftiyê rojekê yan mehê de rojekê derkevine ser kolana wekû kombûnekê, nerazîbûnekê yan hindik slogana, belkî ew hêza ku di nav Kurdên diaspora de heyî, çi hêza wan ya zanistî be, çi ya aborî be, çi ya siyasî be, yenî ew bikarin bibin lobiyekî bi quwet bo ev ê ku bikarin bala partî û alî û saziyên civaka welatên Ewropa, Emerîka û cihê dinê û bi taybetî navendên biryarê yanî bo aliyê qeziya Kurd, bo aliyê pirsa Kurd rakêşin, ew e ku li serdemê peymana Sykes-Picotê û Lozanê ew bêbextiya ku li Kurda hatî kirinê, ew zilma li netewa Kurd hatî kirinê, li vî wextî de heta niha em dibînin Rojhilata Nawerast de çi istiqrarek tênebûye, niha jî zerera vê siyaseta ha ya şaş Encama van sîstemê dîktator, encama van grûpên îslama radîkal û yê terorîstî hemû berjewendiyê van jî êxistin xeterê, îstiqrara menteqê jî têk da ve zererekî mezin gihande netewa Kurd jî. Îro wextê hindê ye ku ev qerebûa vê siyaseta xwe ya xelet bikin ku bi nêrînekî erênî derfetê bidin ku Kurd li ser axa bav û kalê xwe ev jî bigihin mafê qedera xwe. Ne tiştekî zêde em naxwazin, mafê wek hev. Ji ber vê ez bawer im Kurdê diaspora dikarin bi zimanekî siyasî, bi awayekî dîplomasî, bi awayekî dadmendî li gel navendên biryar, Parlemana Ewropa, saziyên civakê wan, medyayê wan yanî bikevne tevgerê. Mesela hatina meydanê erê gavekî baş e lê can roja ku tu bêjî roja tetîl ku çi navend saziyekî fermî wan welatan zêde vekirî nîne yanî belkî Esen bala wan jî nekêşe. Girîng ew ye em ew ê meselê bikin siyasetekî bêjin bernamedariştî bi awayekî sîstematîk bizanin vê hêza mirovî bila nê her rojê bajarekê nebe, bila nê mehê carekê be yê çend welata xir bibin ber derê Parlemana Ewropa li Brukselê, nexê bila Parîsê be, bila li Londonê be, bila welatekî dinê be hingê dikare bandora xwe çêbike û ew hereketa wan dikare moralê hêviyê bide. Kurdên hundir jî bi vî rengî ez bawer im Kurdê diaspora destê wan dahî vekirîtir e hem îmkanatê aborî hem aliyê medyayî ve dikarin alîkar bin. Ev qonaxa ha hestiyar seferberek e ku her çi kesê ku Kurd be, Kurdistanî be enî wezîfa wî ya exlaqî ye, netewî ye ku di qonaxekî hanekî de bi gelê xwe re be ya ku pê çê dibe neneyê neke. Belê gelek spas birêz Mihemed Salih Qadirî ez zanim karê te yê dinê jî hebûn lê te me te mecbûr kir bînî bernameyê mala te ava ez dibêjim eger tiştekî ku te ji bîr kiribe li ser zêde bikî kerem bike eger na em ê bêjin mala te ava û em bernameyê bigirin. Gelek spas bo cenabê we wê derfeta ku we bo me pêk anî bi gelê xwe re bersiva wan pirsyarê we me da. Em bi hêvî ne ev çend salê ku em tê de ne yê bûyerên xweş çêbibin, ev zilm û te'da ku sedsalên çoyî de bi serê Kurda hatî tewîza wê bibe şabûna miletê Kurd bi armancê xwe yê netewî yê niştîmanî, ev jî di gireva Yeketiya Netewa Kurd de ye. Bijî Yeketiya Netewa Kurd, bijî Kurd, Bijî Kurdistan. Bi hêviya pêşerojekî tijî destkeft bimînin nav xweşiya de. Gelek spas dubare carekî din hêvî dikim em gelek carê din jî wiha hev bibînin. Belê bînerên Çarpel Medya îşev jî em gihîştin bernama xwe ewkê xwe yê dawiyê saeta wextê xwe yê dawiyê em carekin ji birêz me Salih Qadirî endamê siyasî yê Partiya Demokrata Kurdistan Îranê spas dikin heta demekî din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.